Rêxistina terorî PKK sî sal berê li Stewreya Mêrdînê çar mamoste şehîd kiribûn li navçeyê ji bo bîranîna çar mamosteyan bernameyek hata malêkirin. Rahiştên wêneyên wan hem ji wan re daa kirin hem jî helbest xwendin. Işık olma! Mardin'den öğretmen arkadaşının öğrenirken Li Stewreya Mêrdînê sî sal berê di 5 Mijdara 1995 de rêxistina terorî PKK li gundê Ehmediyeyê çar mamoste şehîd kiribûn. Qaymeqamî û Müdîriya Perwerdeya Navçeyê ji bo bibîranîna mamosteyên şehîd bernameyek amade kir. ji bo bîranîna wan em hatina bahevdû em xelqê milletê Stewrê olarak em kom bûn li vê de. Ji bo ku em ser rihê wan Qur'anê bixwînin û dua li ser wan bixwînin û em wan bînin bîra xwe. Di bernameyê de dîmenên dayîkên şehîdan hatin nîşandan. Her wiha xwendekaran him helbest xwendin him jî stran gotin. Ona şehit hatine ver toplanmış buna. Çar hep şehit emel Şeyh Ahmedi baş kavas şehit ketine ser göreve hatin eğitime bidimme. O emji hatine biz devravan ve programı sunmuştun. Xuday rahme xabdugan cihan cennet be. ji bo eğitimê can dane Xwedê rehma xwe li wan kir. Di bernameyê de ji bo rihê şehîdan Daişê hatin kirin.